Qurbana te me lê îro ez new meheme wê çi bî? E tamam tamam. Ka zê helkim zê helkim. Ser çavara hedê oxir bi xêr biçi. Hûn çima va paqij nakin ya? Me gotibû merheba. Merheba. Çavê tu baş î? Tu kî? Ez cin im. Nava wê lambê de bûm hezar sala lê te min derxist ez xulamtiya te dikim. Tu çi bixwazê ez ê bi cî bênim. Lê xwestekeke te tenê heye. Ew ne sê bûn. E yek. Tu got sê ne? E na tu seh filîma sêr dikê. Ez tiştê zanim sê ne. Na ya min li ba min yek e. Heh, te dî keçika vela min heye. A nika min we bizewcênim. Ne zewac lo. Te dî keçika vela me heye? Belê. Îro em ê çin hevdîtina me em ê çine kafê. Hema cil û berg ne wilo xweşik te da bane min çênabî. Cil. Cil û berg. Heyata ji mîronê tune ne? Mîron? E. Cilê herî qalîte û arzan. Deqekî ez ê werim. Îs ev tam çêbû welleh dikarê hem daweta hem teziya hem mevlûda dikarê li her derî de bikar bê heta tu razê jî dikarê va cila li xwe kê. Spas dikim maliya va de bi xatirê te ser çavan. Ser çavan. Di vê navberê de hevalno di Trendyolê de mîron binivîsêne 50% jî arzanî heye. Hem qelîte hem arzan. Heva di Instagrama we didên me vir û bişopênin. Ê çeko? Ê çima va keçika vala xwe? Ê ka ez jî werim lo sebra min nayê va sed sala tê de me. Halo tê çima tê çikî? Yekî ji min jî eyar ke lo. Te çend parça cil dane me vica me me. Haydi lo yekî yekî ma çi dibe? Na na tu ne we birayim hadê çi te bine işte keçika valê tinin. He?